Şevin razibun u agahdariyen Tirkiye ji gavên Amerîkî bo piştevaniya yekîneyên parastina gel bi çek û amûrên leşkeriyên giran ne. Îro Amerîka piştî biryara serokkomarê wê Donald Trump ku li ser zimanê şandeyê wî bo hevpeymaniya navnetewî Brêtma Gorg hate eşkerekirin ne. Beşek emezîn ji çekên giran û pêşketî radesî yekîneyên parastina gel yepegê li bakurê Reqayê kir. Jederin nezî odeya operasyonên Gazeba Ferat eşkere kirin. Kubetri sed barkeşên tankan û panzerên Amerîkî gihane gundewarê Reqayê û ew ji aliyê yekîneyên parastina gel ve hatin wergirtin. Davançekan di şerê kontrolkirina Reqayê de li dijî rêxistina Daişê bi kar bînin. Û li gorî heman jêderan, hêzên Amerîkî yekemîn car piştevaniya yepegê bi çekên giran û pêşketî ji mûşek û erebeyên leşkerî dikin. Û ew çek bi taybetî bo şerê kontrolkirina Reqayê hatine amadekirin. Û di çarçoveya vê alîkariyê de, hate zanîn ku efserên Amerîkî li Kobanî yekîneyên parastina gel li ser bikaranîna çekên û di şerê Daişê de perwerde dikin. Û li gel karwanê dawî ji çekan hate zanîn ku hêzên Amerîkî çekên dijî firokeyan jî radestî yepegê kirin. Her wiha bikaranîna van çekan di şerê Daişê de li gorî pisporên leşkeriyê dê alîkariya yepegê bike da roleke firehtir di şerê rêxistina Daişê de bilîze. Û dê bandora wê erênî be di şerê kontrolkirina Reqayê de.